هوگر بربر نویسی د دستانا نوالا پاخر مادنه ده شر هیزو ناسنمه نوالا پاخر مادنه بشوته ویس به خوش میدانه هونج دبیجن قی ام عگیتو پهلیوانن هونج دبیجن قی ام بوخو برانن بلا جوارا مزگین به عسکر لدورا دمان فله نمان لبلی ویس به خواده زانه بلی ایرو گلک جوان رویان تو زانی ایکو رویانن بناو نیشانن شخص وان جانه حسب وان روانن جن وان بدلوانن دلو یار یار دستان شر نوالا پاخر مادنی یک جبر همین devkiyên herî kur û balkêşên wêjeya Kurdan e ku ji devê dengbêjê navdar Fadilê Kufrakî hatiye vegotin û gîştiye me. Ev destan ne tenê çîrokeke tolhildanê ya kesane ye. Lêbelê tabloyeke fireh a civaka Kurdan ya feodal nîşan dide. Nakokiyên aborî û siyasî psikolojiya mirovî û felsefe jiyanê di hundirê xwe de dihewîne. Di nav xwe de mijarên wek serweriya sînorî, revebirina aboriyê, dilsozî û xayîntî, têkiliyên mirovî û rola nasnameyê di şer de dicivîne. Çîrok li derê dora newala paxirmadenê ya Amedê diqewime. Hesen Axa û birayê wî Genç Xelîl bi xulamê xwe yê dilsoz Hesen re devê newalê digirin û ji karwanên ku di wir re derbas dibin bacê dixwazin. Karwankêşekî Ermenî bi navê Demanê File vê serdestî qebûl nake û kurê wî Kato diçe ser wan. Di şerê pêşîn de Hesen Axa tê kuştin. Genç Xelîl direve. Hesenê xulam êsîr tê girtin û zarokên wî Mihemed û Zerîfê jî sêwî dimînin. Metika Mihemed û Zerîfê wan direvîne Amedê û bi dizî mezin dike. Piştî 17 salan Mihemed bi awayekî trajedîk eslê xwe û bûyera ku bi ser wan de hatiye hîn dibe û digel xwişka xwe vedigerin paxirmadenê da ku heyfa bavê xwe helînin. Berî şerê duyemîn biqewime, Zerîfê ne bi dilekî lê bi hezaran dilî dil dixe Kato. Lawê Demanê File û xayîntiyê li hemberî birayê xwe dike. Di şerê duyemîn de Mihemed di kortikê de tenê dimîne. Zerîfê bi her awayî alîkariya Demanê File dike. Lê di kêliya herî zor de Hesenê xulam kêliya zef dike û hawarê digihîne Genç Xelîl. Bi hev re dibin yek û serkeftineke mezin bi dest dixin. Ji aliyê sosyolojîk ve ev destan şerekî axatiyê klasîk nîşan dide. Newala paxirmadenê ne tenê cihekî ernîgarî û milkî ye. Ew wek deriyê gumrikê û çavkaniya dahata aboriyê ya herêmê ye. Kî vê deverê kontrol bike, ew serdestê bazirganî û dewlemendiyê herêmê dibe. Ev yek derbasbûna ji eşîretiya li gund ber bi feodalîzma herêmî ve bawekî zelal nîşan dide. Ya herî giring jî ev e ku destan nakokiya serweriya rê û deriyê bazirganiyê li ser Demanê File dixwaze bike şerê olî di navbera misilman û Ermenan de nîşan bide. Lê ne wisa ye, bêtir ji ber kontrola aboriyê ye. Ol tenê wek hinceteke meşrûkirina şer tê bikaranîn. Di destanê de çend qatên civakî yên sereket têne xuyakirin. Desthilatariya Hesen Axa û Genç Xelîl, ked û parêzvaniya Hesenê xulam, xayîntiya Zerîfê û karê aboriyê Demanê File li ser rêya bazirganiyê. Ya herî balkêş jî ev e ku di dema herî hewcedar de hebûna Hesenê xulam derdkeve pêş û bandoreke erînî tîne. Ev nîşan de ku hêza rastîn car caran di destê ked û dilsoziyê de ye. Ne di desthilatariyê de ye.
ev karakterin sereke rastiye heyi baweki zelal radixinin berçavan. Fadilê Kuvragî Mihemedê Birîndar wek sembola vegera ser koka xwe û bi psikolojiya tolhildanê tîne pêşberî me. Tevê mezinbûna li bajêr ew nikare ji axa bavê xwe dûr bimîne. Zerîfê jî bi qalibê xayintiyê tê pênasekirin. Ew toqê dixe stûyê jinan. Dibe karaktereke realîst û pragmatîk ku bi dek û dolaban ji ser xayintî venagere. Dema dibîne Mihemed bê fîşeke aliyê xwe yê hilbijartî tim hildigire û diparêze. Hesenê Xulam jî xwedî û wijdana kedê ye. Ne axa ye lê ji axeyan bêtir xwedî li keda xwe û camîriya ku lê hatiye kirin derdikeve. Bi gotinekê wî ya navdar feqet heta diranekî min hebe ez ê hiqûqê nanê xwe bikişînim. Ev etîka dilsozî nîşan de ku nanê hatiye xwarin bi hêsanî nayê ji bîr kirin û bedelekî giran dibe bersiv. Di herkîna destanê de gêliya ku Mihemed di kortikê de tenê dibîne hem tirs û hem jî mêrxasiyê di xwe de dihewîne. Di nava fikara jiyan û mirinê de ye, lê ji nişkeva hatina alîkariyê hîvî û deriyê serkeftinê jê re vedike. Felsefeya destanê li ser du stûnan ava dibe. Bext û vîn. Jiyan ne tenê bêhindan û stendine. Parastina nirxên ku mirov pê mezin bûye ye. Hesenê Xulam bi dilsoziya xwe felsefeke exlaqiya Kurd hatine holê. Lê Fadil kirasê mêrtiya berê jî jê nake. Mêrxasî ne tenê kuştin e. Di nava xeteran de sekinandin û berxwedan e. Mihemed sînorên îradeyê wiha diceribîne. Hebûna Zerîfê divê bêpirsîn. Fadil li gor qalibê fewdaletiyê jinê bi toqa xayintiyê wek darê şikestî nîşande û di rewşeke ku hêz tune ve hiş dek û dolaban dixe dewrê. Gotina navdara destanê kûçik goştê kûçik naxwe. Sînorê exlaqî di nava şer de dixe nava pirsan. Di dema ku dadwer tune be tiving dibe dadger. Fadilê Kuvragî bi vî aliyê xwe di destanê de tu tiştî bêkêr nahêle. Em ji vê destanê fêr dibin ku dengbêjî arşîva zindiya civakî ye. Şer diqede, axa dimirin, qesr û qonax dirûxin, lê kilam û destan rastiyê heta roja me tînin. Ev destana ku vegotiye peyama dilsozî û esilzadeyî di dawiyê de li hemberî dek û dolabên xwemalî bi ser dikeve. Wekî encam destana şerê newala paxir madenê ku em ji devê Fadilê Kuvragî guhdar dikin wek anatomiya civaka Kurdan radixîne berçavan. Ev ne tenê destaneke. Ew antropolojî û sosyolojiya Kurdistanê bixwe ye. Di nava malbatekî de hem leheng, hem xayîn û hem jî mirovên dilsoz hene û derdikevin. Serkeftin ne tenê ya tivingî ye, ya tifaqa civakî, yekîtî, dilsozî û xwehidana eniyê ye. Çavkanî ji dengbêj Fadilê Kuvragî destan û çîrokên Kurdî weşanên Enstitûya Kurdî Amedê 2007 Hogir berber nivîsî.